Piştî mirina Şaha Brîtanya Elizabetha Duyem û piştî ku Liz Truss bû Serokwezîra nû ya Brîtanya, Brîtanya dikeve qonaxeke nû ya serkirdayetiyê. Tundbûna Serokwezîr Liz Truss li beramber Rûsya û Çînê wê di heman rûpelê de bi Serokê Amerîka Joe Biden re dihêle. Lê belê çavdêr dibêjin piştgiriya Truss bo yaseyekê ku dê beşên danûstandinên bazirganiyên piştî Brexitê li Îrlanda Bakur hilweşîne, dikare bibe sedema aloziyekê di navbera Brîtanya û Yekêtiya Ewropî de û aştiya li Îrlanda Bakur têk bibe. Ji bo ronîkirina vê mijarê niha rêzdar Ezîz Osman, şîrovekarê siyasî bi riya Skype ji Londonê bi me re ye. Dem baş mamoste Ezîz, mirina Şah Elizabeth û hatina Şah Charles dê çi li Brîtanya biguhere li ser erdê? Spas. Wekî hûn dizanin tedî Brîtanya bi taybetî boy mirina şaha Brîtanya Elizabeth dibêjim ew guhertina zêde çênabe di Brîtanya de ji ber ku wekî bîner zanin Brîtanya welatekî bêhtir serokwezîr û wezaretê Brîtanî û ofisê Brîtanî karê siyasî bêhtir û û karê hundirê Brîtanya hemû ew birêve dibin ne wekî aîla ya şah ya li Brîtanya. Ji bo vê yekê dibêjim ew guhertina zêde çê nabê. Ji bo hatina serokwezîra nû Liz. Baş e ez ê werim ser ser pişt ewa pirsa derbarê serokwezîr de mamoste dixwazim di vê derbarê de hinekî bibînim. Di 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 derbarê hevpariya Commonwealth de welatên Commonwealth de eceb Commonwealth de eceb wê ti guhertin çê bibin piştî ku Charles bû şahê nû yê Brîtanya? Didî siyaseta şaha Elizabeth ji aliyê welatê Commonwealth ve insaneke bi rastî 60 salî tedî Şah bû û têkiliyê wê bi wa welata re gelekî gelekî xweş bûn. Çi bi milet re çi bi hikûmetê wa welata re têkiliyê wê neke taybet bûn. Zane bû pîrekeke jineke diplomasî bû, gelekî nerm bû, gelekî gotinê wê neke nerm bûn. Têkiliyê bi wa welata re gelekî yarmetî da bi wa miletê wa welata re. Têkiliya wê neke gelekî pêşketî bû bi wa re. Piştî Koçiya dawiyê kir kurê wênakê ez dibêjim wê têkilî gorî her welatekî welatekî baş qedimênê li gorî têkiliyê vî şahê nû. Ez dibêjim ew guhertina wekî ez tedî xwendina min jê re ew zêde guhertin çênabê belkî hinek welat mesela li gorî Li gorî rojê rojê bên ê ku çawa wê têkiliya şahê nû bûara kevê têkiliyê de. Hinek guhertina zêde ez ne bawerim çêbibê lê ew xwe tu hikim tu ew ev aîla şahinşah ti hikim nake li va welata bes tiştekî sumbuleke wekî mezinbûnekê wekî te dî mêjûyî ye tarîxî ye di vê meselê de nexwe ew tiştekî tiştekî wilo guhertinê zêde ne bi hewa re çêbibe. Baş e mamoste em werin ser Liz Truss ku piştî ku hat bû serokwezîra nû ya Brîtanya şaha Brîtanya koça dawî kir û ew em bibêjin Şansê wê çênebû ku ragihandin behsa wê bike. Anha piştî ku em bibêjin Şaha Brîtanya bin ax bû, bawer im wê ji niha û şûn ve bêhtir ronahî bête ser wê û ka ew ê çi bike. Eger em bidin ber çavan ku berê Serok Wezîrê Brîtanyayê berê Boris Johnson helwesteke tund li beramber Rûsya li Ukraynayê dabû, tu dibêjî wê Liz Truss jî heman helwestê bide, wê nermtir be, wê tundtir be, çawa xwendina te di vê derbarê de? Wekî got te dî siyaseta Brîtanyayê ku sedsalê çûyî de Brîtanya ti carî siyaseta wê nake ne dem ne di wext de ne di di wê kêliyê de qeraratê xwe didê. Brîtanya dewleteke muesesata ye dewleteke ku haziriyê tiştekî re dike berî wê wextekî dirêj jê re dike xwendin jê re çêdibe. Lêkolîn ser çêdibê berî gava bêne avêtin. Bewla dibêjim ew lêz hatina wê nake tu guhertinê mezin di vî wextî de ne bawerim çêbike çi ji aliyê Rûsya û Ukrayna ve bê çi ji aliyê Yekîtiya. Ewropa ve bê ji ber ku dewairê Brîtanî lêkolîneke dirêj dikin heta qerarekî tê guhertin ne bi destê serokwezîr yekser karê bêjê bê ev em ê têkiliyê vî rixî re kin yan vî rixî yan em ê siyaseta xwe guherin ji vê ji vî welatî heta vî welatê dî. Ji ber lo jî ez dibêjim bi taybet jî wekî hûn dizanin lêz ne bi hilbijartina gişteyî hatiye wekî miletê Brîtanî ku hatiye hilbijartin. Hatiye hilbijartin di partiya xwe de piştî Boris Johnson dev ji hikûmetê berda. Bo wilo ez dibêjim divê divê dewra ku niha tê de ku hikim bike wê tu guhertinê zêde dibêjim tu gavê zêde naavêje wê nikaribê biavêjî. Baş e mamoste ev xal zelal bû derbarê em bibêjin Brîtanya û pêwendiya wan bi bi Ewropa bi giştî re û bi Amerîkayê re jî di vê derbarê de wek me got di pêşgotinê de hinek xem hene ku renge helwesta Tunda Truss li beramber Îrlanda Bakur ku ew danûstandinên bazirganiyên bi Ewropa re piştî Brexitê renge bibin sedemên aloziyan. Gelo ev yek pêşbîn e ku bibe piştî ku em bibêjin Truss bi rastî jî wê em bibêjin peymanê wan lihevkirinana hilweşîne? Ne wekî min gotî te dî wekî serokwezîrê vî welatî te dî tu nikarê qerara wekî ferdî wekî ji ba xwe bidî yanî te dî bi dewleteke welatekî perleman heye meclisi lordat heye lêkolînê dirêj hene ku ser ser gavê ku bibin diriya siyaseta derve de ne ku serokwezîr hate guhertin cih de wê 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 qerar yanî ev ji xwe Taybetî ke Brîtanya di vî rengî de heye. Bes bibûre mamoste dikane serokwezîr dikane roleke aktîf di vê derbarê de bilîze. Dikare bihêle ku bi awayê tundbûnê jî biçe û dikare sis jî bike. Yanî kesê serokwezîr girîng e di van rewşên wiha de ne waye? Ne rast e bes wekî wekî siyaseta vê welatî te dît Serokwezîr erê karê meselen rolekê va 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 bênê holê bes nikare ne serê 100% karibê karibê derbas bike ji va daîrê dî re wekî perleman re wekî meclis lorda de wekî miletê xwe yî Brîtanî qayil bike tedî kes cihê lêkolînê hene li Brîtanya yanî serokwezîr karê tê de kar bike bes di guhertineke yekser de gelkî zor e ku karibê cih de yekser Bihêlê siyaseta xwe wekî kesatî bi pêş de bibe, bê ku bê ku hesab bike ji va va şûnê dî. Ji ber lo ez dibêjim gelkî zehmet e va tiştê hena kî karibê serokwezîr yekser bike, bê ku lê lê vegerîn çê bê ku wext bidê xwe. Ji ber lo dibêjim em gelkî ne yanî ew tirsa wilo nîne ku guhertineke mezin çê bike di wextekî kin de. Belkî siyaseta Brîtanî di rojê pêş de, bi demeke dirêj de lêkolîn ser tişta çêdibin heta karibin çi baş e ji bo vî welatî, ji bo taybet ji bo welatî jî û ji bo ew partiya partiya wî serokwezîr got ji wê partiyê belê ji bo rojê pêş de ka çi wê tesîr li hilbijartinê werê de bikin, ber ku hilbijartin jî li pêşiyê hene. Yanî gelek hesab têne kirin berî gavê wilo bêne avêtin. Belê Ezîz Osman, şîrovekarê siyasî tu ji Londonê bi me re bûyî gelek spas ji bo dema te.